Roja heftê Tebaxê ji sala 1933an gelê Asûrî li Başûrê Kurdistanê û hin deverên din yên Iraqê rastî komkujiyekê li ser destê desthilata Iraqê di wê demê de hat. Bi hezaran kes hatin komkirin, bi guleyan hatin kuştin û şehîdkirin. Li gor şopandina Rêbaz News, roja heftê Tebaxa sala 1933an ta sêzdehê Tebaxê di dema serokatiya Reşîd Elî Kêlanî ji Iraqê re ku Iraq wekû welat ji nû ve di wê demê de hatibû damezrandin, ji ber daxwaza gelê Asûrî ji mafê netewî re di proseyeke birêkxistinkirî de li bajarokê Sêmêlê yê Başûrê Kurdistanê bi dehan gundên din yên ku nişteciyên wan Asûrî bûn di navbera parêzgeha Duhokê û Mûsilê de ji aliyê desthilata Iraqê ve rastî komkujiyekê hatin di encamê de zêdetir ji 3000 Asûrî hatin cinosaydkirin, bi şêweyekî dûr ji mirovatiyê hatin kuştin û sivkayetî jî bi termên wan hat kirin. Li gor hin jêderên medyayî dibêjin, bi biryar ji Ferîq Bekir Sidqî, fermandarê artêşa Iraqê Îsmaîl Ebawî bi beşdariya leşkerên Firqeya Mertalê di wê rojê de jin, zarok û mêr ji hev cuda kirin û mêr tev di yek corê de kom kirin, dihatin gulebarankirin ta ku yek kes li ser pêyan nedima. Li Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê jî gelê Siryanî, Asûrî bi dilekî tejî birîn û êş vê rojê bi bîr tîne. Dawûd Dawûd, berpirsê Rêxistina Asûriya Demokrat ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê lêdwaneke taybet de ji bo Radyoya Rêbaz roja şehîdê Asûrî û wê komkujiyê bi bîr tîne. Fî kul am yuhyî şabuna Siryanî l-Aşûrî zikra medheh. Her sal di rojeke weke îro de ji meha Tebaxê gelê Siryanî Asûrî komkujiya ku hatî serê gelê me li Sîmêlê li ser destê hêzên Bekir Sidqî bi biryar ji desthilata Reşîd Elî Keylanî têne bîra xwe ku li pêş çavê hikûmeta Brîtanî hate encamdan û wê hêza ku derbasî Sêmêl û gundên derdora wê bû û hemî şêweyên çekan li dijî gelê me bi kar anîn ku di encamê de komkujiyek encam dan tê de nêzî 5000 kes ji gelê me şehîd ket. Ne ji ber tu sedemê ye, lê bi tenê daxwaza mafê xwe yê netewî kirin. Leyse lisebeb illa liennehum kanu yutalibuna bihuquqihim elqewmiyye. Her wiha Dawûd daxwaza sizadana tawanbaran pêşkêşkirina berpirsan di ber de ji dadgehê re û lêborînê ji gelê Asûrî dike. Innena nuhyî zikra mezbehet Sêmêl. Em komkujiya Sêmêlê wekû şanaziyeke ji şehîdên xwe re bi bîr tînin. Veşartina rastiyan dibe sedem ku tawan careke din were dubarekirin. Ji ber vê yekê em daxwaza sizadan û dadgehkirina tawanbaran dikin. Her wiha em daxwaza cîbicîkirina çanda lêborînê dikin. Em di rêxistina Asûrî Demokrat de soz didin xwîna şehîdên xwe, em ê ji nameya wan re wefadar bimînin û em ê kar li ser bidestxistina mafê gelê xwe yê Siryanî Asûrî bikin û parastina nasnameya wê ya netewî bikin. Innena fi l-Munazama al-Athuriya al-Demokratiya nuahid dima şuhadaina bi. Di encama wê komkujiyê de û desteserkirin û talankirina gundên Asûriyan, komkujiya Sêmêlê bandoreke nerînî û birîneke kûr di dilê Asûriyan de hişt û bi erêkirina desthilata Brîtanyayê ku Iraq di wê demê de kontrol dikir, desthilata Fransayê ku Sûriye û Rojavayê Kurdistanê kontrol dikir, bi hezaran Asûrî berê xwe dana Rojavayê Kurdistanê û li nêzî mirov û kesûkarên xwe li parêzgeha Hesekê niştecî bûn, gund û bajarok jî piştre ava kirin. Heta niha pêkhateya Siryanî, Asûrî, di navbera Başûr, Rojava û Bakurê Kurdistanê de dijî, lê ew dose hîn bi dadwerane nehatiye çareserkirin û mafê wan qurbaniyan jî ji wan re nehatiye vegerandin, kujer û tawanbar û berpirsên di ber de nehatine dadgehkirin. Di sala 1970 de Yekîtiya Cîhanî ya Asûriyan roja heftê Tebaxê ji her sal wekû roja şehîdê Asûrî ragihand. Ji wê demê ve û heta niha gelê Asûrî li Kurdistanê û deverê û cîhanê bi giştî wek şanaziyekê ji şehîdên xwe re vê roja reş û bi xwîn bi bîr tîne. Elî Omer.